Serokê Rûsya Vladimir Putin ragihand ku welatê wî piştgiriya diyalogê di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên PYD li Sûriyê dikin, hevdemî civîna wî bi Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re. Serokê Rûsya Vladimir Putin di kongirekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Tirkî Recep Tayyip Erdogan li Moskoyê diyar kir ku di civîna wan de behsa niyazên Amerîkî piştî biryara vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê û bandora wê li ser pêşeroja deverê kirin. Putin serbar kir û got ku vekişandina Amerîkî ji Sûriyê wê gaveke baş be ji bo belavkirina ewlehiyê di deverê de, eger hat û bi rastî Amerîka xwe ji Sûriyê vekişand. Derbarê danûstandinên rejîma Sûriyê û PYD'ê, Serokê Rûsî eşkere kir ku Rûsya piştgiriya lidarxistina danûstandinan di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê de dike. Putin herwiha tekez kir ku diyalog di navbera her du aliyan de wê bikare civaka Sûrî yekrêz bike, herwiha lihevhatina niştîmanî bi ser bixe û bêguman wê gaveke baş be ji bo Sûriyê û welatên derdora wê jî. Beriya niha jî şandek ji PYD'ê seredana Moskoyê bi serkêşiya serkirdeyên PKK'ê kiribûn. Tê de danûstandin li gel berpirsên Rûsî kiribûn derbarê çarenivîsa deverên rojhilatê Çemê Feratê. Her li gorî zanyariyan ku şanda PYD'ê ku bi serokatiya Sabrî Ok vegeriya Qamişlo bê ku bigihên tu encaman tevî ku wan devê ji federaliyê û nenavendiya Sûriyê her wiha Umeya Demokratîk berdan, her wiha îtîraf bi Sûriyeyeke navendî paytexta wê Şamê ye û bi serokê wê Beşar El Esed û ala wê ala Partiya El Be's e û navê wê Komara Erebî Sûrî ye, lê wan nekarîn piştevaniya Rûsî hemberî gefên Tirkî wergirin. Her wiha şanda PYD'ê diyar kiribûn ku ew ê li gel çekdarên Îranî û mîlîsên bi ser ve li Sûriyê li tanîşta rejîmê rawestin û li dijî her liv û tevgerekê ku li dijî rejîmê be rawestin. Her wiha wê tevgera siyasî Kurdî li deverên Kurdistana Sûriyê ji nav bibin. Lê ev hemî nehêlan ku Rûsya piştgiriya wê bike. Putinê di berdewamiya axaftina xwe de bal kişand ser wê yekê ku di civîna xwe de li gel Erdogan behsa pêkanîna Komîta Destûrî Sûrî jî hate kirin û tekez kir ku dîplomatkarên Tirk û Rûs û bi hemahengî li gel hevşanên xwe yên Îranî bi karekî giring ji bo pêkanîna vê komîtê rabûn. Herwiha Hemî rêkeftinên kevn yên ku di vê derbarê de hatibûn standin, hatin cîbecîkirin. Ji aliyê xwe ve Serokê Tirkiyê tekez kir li ser dagirtina valahiya ku Amerîka wê li pişt xwe li Sûriyê bihêle, da ku tîrorist sûdê ji vê vekişandinê nebînin û eşkere kir ku armanca Tirkiyê ya sereke li Sûriyê jinavbirina terorê ye.